پارتیا یەکیتیە دموکراتا کورد لە سووریێ بەردەوامە دبالگەکردنا تەوانên میلیسên çekdar ên ku bajarê Efrînê dagirkerkirina û yên ku bûne sedema guhertina demografî li herêmê. Piştî koçberbûna Piraniyê welatiyên wê yên resen ji ber bandora pinpêkirinan. Di raporta xwe de ya ku heftane belav dike bi 4 zimanan Kurdî, Erebî, İngilîzî, Frensî û ya jimara wê giha 174 û hîn jî berdewam e, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd rewşa gundê Xelîlaka ya ku jî nêzîkî 208 malan pêk tê û nêzîkî 1700 kes ji xelkê resen ên Kurd tê de hene ku Piraniya wan di dema êrîşa Tirkiyê ya dagirker koçberbûne. Jiwan dora 8 malbat ango tenê 205 kesin vegeriyan û yên mayî koçberbûne û pirtir ji 200 malbatî nêzîkî 1200 kes ji nişteciyên hawirde li wir hatin bicîkirin. Gund li gorî Partiya Yekîtî ji aliyê milîsên Firqeya Sultan Murad ve tê kontrolkirin. Gomalên welatiyan Mihemed Derwîş û Cemîl Şêxo weke baregeh û girtîgeheke leşkerî bi kar anîne û dest bi darê zorê li ser 200 malan danîn piştî ku xwediyê wê yên Kurd koçber kirin. Ne tenê wilo jî lê hemû naveroka wan malan dizîn û her wiha makîneyên ji bo fişara çementoyê yê Musa Bilal, otomobîla Şaban Mamo, çil motor, keblên elektrîka ya giştî û hinek stûnên wê dizîn. Her wiha destdanî ser hemû mal û milkên koçberan û nêzîkî 40,000 darên zeytûn, biîv, tirî û yên din birîn. پشتی شهید بونا ولاتی کرد سلیمان نوری نعمان دبن اشکنجه ده لزندانا الرائیل باکور سوریه د داویا مها چریا پاشی یا بوری راپورت که دکومنتریج آلی پارتیا یکیتی یا دموکرات آکرد لسوریه روژا شمی هاتوشاندن. راپورت آشکره کرد که چاره نویسا دو کچندن دبه که وقت چاره نویسا سلیمان به چمکی او هر دو کچ به شهید سلیمان امروواوی شهید مولود ره به یک توانان هاتن گرتن. د 27 چریا پاشی د 1021 ده دولت ترک آداگر کرد مالباتا ولاتی بناو سلیمان نعمان اید سال 1971 ده لگنده بوزکی لعفرینش دایک بویه و باوه 4 زاروکانه آگاهدار کرد که او د girtîgeha الرaiî ده جیان خواج دستو او به بشداریا جیگره گشتی و دادگری لنخوشخانه یا باجار الرaiî لاشوی دانمرووی و لگورستان گندوی هاته بشارتن. د 24 ششان 2019 ده سلیمان به دسته استخبارات و پولیسین ترکیه لعزازه هاته گرتن و اشکنجه کرن. سجن لگل سلیمان هاتن گرتن. دوتماماوی یا تمن مازن مولود نعمان ده سال 1956 ده جدایک بویه و فیدان بیلال کچا عبدالرحمن سال 1999 لگند قده جدایک بویه و ویسال حنان کچا حنان امین ده سال 1986 ده جدایک بویه. جداره گود پشتی نزدیکی 6 ماهان جواندا کرنا بزوره و ده هفته برچلا 2019 هاتن و گوهستن با دادگره لکولین محمد ولید جبران یکو ده بریار خواه یا ده 18 سباتا 2020 ده داخواست کرده بو که او هر چار جبر توانین به مبستا چه کرنا ترسیب کارآنین تقمانیان لشکرکرنا ده ناو رفین دجمنده قلس کرنا هستن نتاوی و کشتنا پلان کری پیش دادگاه توانان ورن دادگاه کرن. الگوری بنده دسد و 63 دسد و 65 دسد و 85 300 و 4 500 و 33 ین یاسایا جزای یا کل باکور سوریه بکارته جزای وان و اعدام به. پارتیا یکیتی یا دموکرات آکرد ترساخوه نشانده کوفیدان بیلال و ویسال حنان همان چارنویس شهید سلیمان ور بگرن. جبرکو بدار زوره ایفاده وان برن. تکلیین وان جمالبات وان هاتنه برین و توانن کوپه هاتنه دادگه کرن و وکیین سلیمان بون و جزای وان توانان لگوری یاسایا کل باکور سوریه تیب کار آنین اعدامه. Nivîsgeha Parastina Zarokan di pevçûnên çekdar de li herêma Feratê li bakurê Sûriyê ji destpêka çiriya paşî a borî ve 18 giliyên nû derbarê leşkerkirina zarokan tomar kirin. Di heyama du rojên borî de Nivîsgeha Parastina Zarokan di şerên çekdar ya Kobanê de du gilî li ser leşkerkirina zarokan tomar kirin.
فتحی محمود هفسروک نویسگها پاراستنا زاروکان لهرێما فراتê roja duşemê got got 18 gilî di navbera jin û mêran de hatine dabeşkirin ji destpêka meha borî ve hatine tomarkirin ji wan sê zarok ji malbatên wan re hatin vegerandin. محمود گوت گوج 106 گلینامeyên ku di sala 2021 de hatibûn şandin 62 zarok ji aliyê hêzên Sûriya Demokrat ve hatin vegerandin. Wî anî ziman ku gava gilîname ji welatiyan ji Nivîsgeha Parastina Zarokan re tên bilez tên şandin ji Nivîsgeha Giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê re. Di sala 2020 de Nivîsgeha Parastina Zarokan li herêma Feratê 36 gilî li ser leşkerkirina zarokan tomar kirin û di dawiya meha tebaxê de encûmena Rêvebir û Rêveberiya Xweser Bakur û Rojhilata Sûriyê biryar da ku li hemû bajarên herêmê nivîsgehên parastina zarokan di şerê çekdar de ava bike. Nivîsgeha Parastina Zarokan li herêma Feratê di çiriya pêşî sala 2020 de hate aktivkirin. Piştî rêkeftina ku di navbera hêzên Sûriya Demokrat û netewên yekbûyî de hate imzakirin gotê de leşkerkirina zarokên biçûk ta 18 salî hate qedexekirin. مالپەرە فەرمی یا Rêveberiya Xweser diyar kir ku Rêveberiyê duh yekşemê piştî nûjenkirina kargeha tevinsaziyê li bajarê Hesekê ji nû ve vekir. Şondeya encûmana Rêvebir û Rêveberiya Aborî û çandiniyê ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û kumek xebatkarên Rêveberiya Xweseriya Demokrat a Cizîrê beşdarî vekirinê bûn. Hêjayî gotinê ye ku vekirina kargehê çarçûveya plana Rêveberiya Xweser a ji bo pêşxistin û nûjenkirina pîşesaziya tekstîlê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê. Karanîna kargehê di aliyê berheman de rojane nêzîkî 6 tone û 500 karker dê têde bixebitin. Ji aliyê din ve Komîta Karobarên Civakî û Kar a Rêveberiya Xweseriya Demokrat a Firatê roja şemiyê li bajarê Kobanî ciyek ji bo kesên xwedî pêdiviyên taybet vekir. Di vekirinê de endamên desteya Karobarên Civakî û Kar a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokrat a Firatê û kesên têkildarî karobarên mirovî û xizmetguzeriyê yên li Kobanê amade bûn. Pêwîst e ku bête diyarkirin ku hejmara kesên xwedî pêdiviyên taybet li Firatê nêzî 3500 kesin û 1200 ji wan zarokin. وزارتا پێشمەرگە یا حکوومەتە هەرێما کوردستانی ئیرۆ دوشەمێ ڕاگەهاند کۆ دە ئەنجامە ێریشەکەنوو یا ڕێخستنا دەوڵەتە ئیسلامی داعش لەسەر گوندێکی دناوبەرە پارێزگەها هەولێر و کەرکووکێدا هەژمارێک وڵاتیان شەهید بوون. وەزارەتێ دەداخوایانیەکێدا ڕاگەهاند کۆ ئەندامێ داعش êrîşeke hoven li ser cihê lîwayê 126 ya hêzên pêşmerge li nêzîkî gundê Qeresalim ya girêdayê parêzgeha Kerkûkê godikeve başûrê parêzgeha Hewlêrê pêk anî. Wezaretê da zanîn ku hêzên pêşmerge ew êrîş têk şikandin û di encamê de hejmarek şehîd û birîndar di nav hêzên wê de hebûn lê ziyanê Daişê nehatin gotin. Ji aliyê din ve serokê herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di civîna doh de li gel balyozê Fransa li Iraqê Êrik Şovalyê li Hewlêrê hişyarî da û ragihand ku êrîşên vê dawiyê yên Daişê metirsîyeke çê dike li ser aramiya Iraq û navçeyê û aramiya cîhanê bi tevahî. Di berdewamiya daxuyaniya xwe de Barzanî tekezî li ser bihêzkirina piştevaniya civaka navdewletî û hevpeymaniya navdewletî ji bo Iraq û herêma Kurdistanê kir. û her wiha gerek Iraq û hevpeymaniyên wê ji ber rola xwe ji ber rûbirûbûna terorê bilîzin. Di heyama du heftiyên borî de endamê Daişê li çend gundên li ser xeta valahiya ewlehiyê ya di navbera herêma Kurdistanê û parêzgehên başûr de sivîl û pêşmerge kirin armanc û di encamê de herî kêm 25 sivîl û pêşmerge şehîd û birîndar bûn.